Roj bi roj û artêşa Tirkiyê hebûna xwe ya leşkerî li başûrê gundewarê Idlibê bihêztir dike. Karwanên leşkerî derbasî nava xaka Sûriyê dike û xalên leşkerî yên nû jî ava dike. Ya herî dawî jî avakirina xaleke leşkerî li devereke stratejîk li Çiyayê Zawiye li gundewarê Idlibê ye. Jêderek leşkerî ragihand piştî mehekê ji çavdêrîkirina navçeyê re, artêşa Tirkiyê xaleke xwe ya leşkerî ya nû li bajarokê Bilyon li devera Çiyayê Zawiyê li başûrê gundewarê Idlibê ava kir. Weke heman jêderê daye xuyakirin, ew xala nû li nêzî hêla sînorî ye, bi tenê 8 kîlometreyan ew xal dûrî navçeyên di bin kontrola rejîma Esed dikeve. Serbar kir, piştî avakirina vê xalê tê pêşbînîkirin ku hêzên Tirkî dest bi dewriyên xwe yên leşkerî li devera Çiyayê Zawiyê bike. Herwiha jêdera navhatî da zanîn jî tevî avakirina xala Tirkî ya leşkerî li başûrê gundewarê Idlibê, lê hîn jî artêşa Tirkiyê ev xal bi fermî ranegihandiye. Ji aliyê xwe ve jî çalakvanên di nava Idlibê de dana xuyakirin ku beriya çend rojan artêşa Tirkiyê xaleke leşkerî navbera her du bajarokên Elbara û Dêrsimbil ava kir ku ev xal nêzîktirîn xala Tirkî ye ji baragehên rejîma Esed re li başûrê Idlibê. Di adara borî de jî artêşa Tirkiyê çendîn xalên nû yên leşkerî li Çiyayê Zawiyê ava kiribû. Serbarî avakirina xaleke leşkerî li navçeya Ennebî Eyûb di heyva Gulana borî de. Tevî armanckirina deverên li başûrê gundewarê Idlibê ji aliyê rejîma Esed û Rûsyê ve, lê hîn jî Tirkiye di avakirina xalên xwe yên leşkerî li heman deverê berdewam e û hebûna xwe ya leşkerî jî bihêztir dike û karwanên xwe yên leşkerî ku ji alavên leşkerî û lojîstîk pê tê, derbasî nava xaka Sûriyê dike û li bajarê Idlibê bi cî dike.